Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û pesindan ji Xweda re be. Selat û selam li ser mezinê me, serok û rêzanê me Hezretî Muhammed Mustafa aleyhîselam û li ser al û eshab û etbaî wî tevan be heta roja qiyametê. Temaşevanên hêja di bernamak nû ya bi navê Eşîrên me îro em dîsa li pêşberî we ne, bi helbestekê em ê vebûyîna bernama xwe bikin, paşê mêvanê bernamê em ê we bidine danasîn. Helbesta me yî îro navê wê Îro ez fikirîm hinek. Îro ez fikirîm hinek. Ez ketim behrê bêbinî. Min didîtin ecêb in gelek. Êgo digirîn, êgo dikenin. Min didîtin êgo dikenin. Hemî xwînxwar û asî bûn. Min didîtin êgo digirîn hemû jar û tev tazî bûn. Min digo qet wiha nabe, gotin derdê te çi ye? Gotim lazim ev hal rabe. Gotin qey tu jî birçî ye? Gotim însan im, xeleq im ez. Gotin îro ne meqbûl e. Gotim çima hûn cegerbest? Gotin dînê me mensûr a. Min digo dînê we îlhad, digotin me neqandiye. Min digo ma riya Ehed, digotin ev riya ketiya. Hingî kezebêm şewitî, dil û hinavêm peritîn, xwîn û mejiyêm lebitîn, min gazî dikir ketiya. Gelî tazî û birçiya, deng bidin min bêjin çi ye? Ev çi ji ebdar ebdîtî ye, ev xespa li ser me çi ye? Çima em serê xwe nahilînin, zulm û tadê nateşwînin, em barê xwe nahemilînin, barê ketî, barê go red, barê go red kir tev çiyan. Belê temaşevanên hêja ev helbesta herikbar Şehîd Îbrahîm Qizmaz Xoce nivîsandiye. Em jî ji bo vê helbesta wî bi zimanekî herikbar nivîsandiye em dibêjin gora wî bihuşt be, Xweda jê razî be ji bo vê helbestê. Temaşevanên hêja îro di bernama Eşîrên me de em li parêzgeha Mêrdîn navçeya Mahsertê bi navê xwe yê Tirkî dibêjin Ömerlî, em li navçeya Ömerlî li gundê Kûdê ne. Gundê Kûdê bi navçeya Mahsertê ve girêdayî ye. Bi Tirkî jê dibên Qaynaqqaya. Em li gundê Kûdê yanî li Qaynaqqaya ne. Mazûbanê me yê ku mêvantiya bernameyê dikin mazûbanê me Kekê Fehmî Özer e, Mehmet Mêhdî Eren e, Muhammed Elî Qaymaz e, Newaf Özer, Nûrî Îpek, Fesîh Oral û Şêxmûs Demîr e. Di Kûdê de ji xwe Gergerî hene, eşîra Gergerî ya hene. Gelek malbat û qebîlê di bingeha vê eşîrê de hene. Me jî îro di bernama xwe de ji malbatekê dida, me gazî pêşkêşê wan kir, me neşikenandin. Deriyê xwe yê mala xwe yê dilê xwe ji me re vekirin. Di derheqê gundê wan, di derheqê malbat û qebîlê wan de Me xwest em bi wan re hevpeyvînê bikin. Nuha li civata me ne înşallah yek bi yek ez ê mîkrofonê dirêjî wan bikim ku dema me têrê bikê. Di heqê gundê û di yê eşîrê wan de wê me agahdar bikin. Ez ê ewil bi kekê Fehmî Özer dest pê bikim. Kekê Fehmî Özer ji Gergerya ji mala Murad in. Yanî ji qebîla mala Mûrad in, ji li herêma Omeriya ne. Ez ê ewil bi wî dest pê bikim, paşê înşallah ez ê mêvanê bernameyê yek bi yek bi we bidime danasîn. Kekê Fehmî hûn bi xêr hatine bernama me. Wey xêra Xwedê bi te be, Xwedê ji te razî be. Hûn baş in, selamet in. Ahlan we sahlan, ser çava hûn hatine. Çavê wan neyêşe, Xwedê ji we razî. Xêra Xwedê li we be, Xwedê ji we razî be. Mala we ava bû, we deriyê xwe yê gundê xwe ji me re vekir, em pîrozbahiyê xwe pêşkêşî we dikin, Xweda ji we razî be. Kekê Fehmî, ez ewil dixwazim hûn bi temaşevanan xwe bidin naskirin, navê we, paşnavê we, yê bavê we, kalê we, yanî heya ciyê hûn zanibin kerem bikin. Navê min Fehmî ye, soadiyê min Uzer e. Navê bavê min Yûsif e, navê kalkê min Hecî Emîn e. Bavê kalkê min Hecî Emîn Hesen e, Hesenê Mirad e. Ji wir ji wir dibên mala Murad gelo? Belê. Ji wê derê heya wê derê mala Murad e, Hesenê Murad. Belê. Heya wê derê em karin bibêjin. Belê. Gundê me gundê Kûdê jê dibêjin. Qaynaqqaya bi tirkî. Bi tirkî jî navê nuh jî dibêjin Qaynaqqaya. Belê. Gundê me Baxrîn navçeya Mehsertê ye. Mehsertê jî tabîkî navçeya Mêrdîn e, her kes vêna gerek zane. Çevra me, bilga me em jê dibên Omeriya, eşîra me Omeriya ye, eşîra Omeriya ye. Kekê Fehmî ez ê werim yanî mesela Omerya herêm ji vê herêmê dibên Omeryan mesela ez berîvanî me ez ji beriya Qiziltepe me ji herêma Omer dibên berî mesela ew herêmek di di koka çiyê de heyî jêr dibên lêf mesela cînê dibên Qerecdax deşt ê we jî dibên Omeryan ez ê înşallah hundir wêya Ez ê bikim guhûm vekin çima dibên Omer ya bes gundê we go bi Mahsertê v girêdayî nabêna we Mahsertê çend kîlometre yî? 11 kîlometre ye. Pêrga we çûn û hatina we li ser Mahsertê yî zaten. Belê. Yanî bêtir hûn ji Mêrdîn bêtir li ser Mahsertê. Belê belê belê. Belê. Çend mal in gundê we nifûsa wê çiqas e? Gundê me halê hazir aneka 180 malê me gund mewcûd e. Maşallah. 180 mal îro mewcûd e tije ye. Yalniz gundê me ji ber feqîriyê, ji ber tunebûnê guç bûne derketine. Yanî ji bêkarî, te dî bi tirkî dibên işsizlik. Ji ber bêkariyê goş dayî gund. Berî niha zemanê ku hîna em zarok bûn, ji wexta kalkê me de û heyanî heyata bavê me jî kê ku derbas bû emrê wan a, yaşama vî gundê me li ser xebata ji derve bû. Xebata ji derve jî ki axleba miletê me em diçûn Lubnanê. Ji xwe min ê bipirsiya yanî ku digon Lubnan, Bêrût kûdê dihat bîra me. Aynen. Ana jî war yanî berê bêtir bûn. Yanî bi teybetî kûdî li Beyrûdê bûn. Hemen hemen ez karim ji te bibêjim Beyrûdê kûdiya milet naskirin daye. Yanî kûdiya Beyrûdê derxistiye. Yanî hîna ez zaro bûm wê çaxê hîna ba wexta kalkê me di heme dinî miletê me diçû Beyrûdê. Di wexta ku miletê me diçû Beyrûdê hîna wê çaxê miletê me wek ev ê ahlê Efrîqya ev ê goterî hîna em li wan nerin em ê heyata vana çawa derbas dibe. Em li wan nerin hinek jê tehzîn, hinek jê xwastin, hinek jê pirçîn, hinek jê wilo ne. Yanî hemen hemen miletê me jî ke wê çaxê di wê yaşamê de bûn, di wê halê de bûn. Yanî av tune bû, birçîbûn, tazîbûn, kesafet. Av tune bû, xwarin tune bû, keras tune bû, libes tune bû, xebat tune bû, pere tune bû, tune bû, tune bû, tişt tune bû. Yanî milet di dûrimekê de bû wek miletê Efrîqa ku niha em lê dinerin. Eyn wilo bû. Yanî min dî pêşiyê me digotin heta bi pîreka jî yanî zilam tu bi derha bihêl pîreka digot ji ber got zarokê me em tirsiyan got ji niyaza bimirin. Got li vê derê got me ji xwe re 25 30 kîlo me wî ji me dikir nav pişta xwe dikir ekîbê davêt nav milê xwe û em diçûn heyanî Sûrî ba Tiltêr Tildeha. Îcar Tiltêr Tildeha ba Eysirça ye. Erê. Diçûn heta wê derê ew mewîjê xwe ji xwe re bi genim didan û dixistin nav piyê xwe û dîsa dihate heya vê der pê zarokê xwe bi wî hawî xwedî dikirin. Yanî barê însan nekare bi rahije kîsek lo. Eh. Lê ca ji vê de heta wê de bi meşê her û bi meşê wer û bala bar jî di nav piyê te de be. Hemû ji ber feqîriyê bû. Îcar ji wê çaxê de miletê me dest bi Libnanê kirin. Libnan derket piyaseyê min nas kirin. Li pêş bû Libnan. Eh. Milet dest bi Libnanê kir, miletê me hemû diçû wê derê biçûk û mezin û tev diçûn wir û vê dawê dest pê kir her kesî aîla xwe jî dibir wê derê, malbata xwe jî dibir wê derê. Libnanê ji me re baş bû. Wek anha ku miletê Sûrî tedî xwe li behra diqelibîn û xwe li Putinê diqelibîn dire Ewropa. Erê. Ê me jî eyn wê çaxê wilo bû. Yanî gelek însanê me ji ber wêna li wê derê heyata xwe winda kirin, ê ku mayîn bi wan teqiyan, ê ku li ser hidûd hatin kuştin, ê ku ketin çema, ê ku ketin çem ber avê çûn. Yanî gelek însanê me li wê derê heyata xwe winda kirin. Û wekî dî jî însanê me li wê derê piştî ku diçûn wê derê jî kê îşê me ji ê çevrê tevî çêtir bûbû. Yanî ji vê çevra me gundê dora me hemû dihatin ba me, me îhtiyaca wan didît, lazimiyek wan çi bû dihatin ba me ji bo xwedê kanî mesela heza wereqî, tê dî wê çayê wereqe bû. Wereqe bûn belê. Ka heza wereqî ka pêsid wereqî me îhtiyaca wan jî karîbû temîn bikirina îdare bi wan bikirina. Miletê me ê beriyê dihatin digot wele kanî hezar du hezarî mê pêş xwe tedî tuxumê xwe bikerin. Ê got ku bê ticaretê mê bikin. Me îşê misilmanan jî rast dikir. Baş bû. Heyanî hat yetmîş dortê. Heya yetmîş dortê jî baş bû. Ji yetmîş dortê û pê ve ca li wê derê herb çêbû. Di navbêra misilmana û filaha de herb çêbû. Li Bêrûdê. Li nav Bêrûdê de. Herb çêbû û pev ketin û hergo ma herb giran bû, giran bû, giran bû, giran bû, Beyrûd bû du perçe. Beyrûd bû du perçe, ê ku avaniyê wan li nav filaha bûn, nav xiristiyana bûn, misilmanê wê de reviyan hatin nav misilmana. Filahê ku li nav misilmana bûn reviyan xaniyê xwe, malê xwe hiştin çûn nav filahê xwe. Beled bû du perçe û herb giran bû. Û du roja Îsraîl jî kê destek da wan, dan muxalifa. Îsraîl destek da wan û qismê misilmana jî kir wê derê Ixwan-i Muslimîn hebûn. Hizbullah hebû, ewan jî destek da wana û herb giran bû. Yê herb giran bû, qismê misilmana qeweta wan kêm bû. Teyarê wan tune bûn. Îsraîl teyarî wî hebûn, sîlehê giran dida vana. Halîlen yanî tim dewamlî misilman wê de mexlûb dibûn. Îsraîl qewet dida wana, teyarê wan nebûn. Vê dawiyê îşev du ajot Felestînî jî ketin dawê. Ku Felestînî ketin dawê, Felestîniyan bi xwe bi xwe jî kir wê derê navan gergînlik çêbû. Ewan got gerek em wilo bikin, van jî kir got na gerek em wilo nekin. Nav Felestîniyan jî gergînlik çêbû. Di nav Felestîniyan de jî kê lîderê Felestîniyan tu zanî meselen Yesir Erefat hebû. Erê. Genelkurmayê Başkaniyê wê jê digot Ebû Mûsa. Ebû Mûsa jî kê Genelkurmayê Başkaniyê ê Felestîniyan bû. Ew wî jî kê qabûl nekir. Yanî ew demeca ku tedî Yesir Erefat da evîna qabûl nekir. Her du jî pev ketin. Ku her du pev ketin îcar wê derê Esraîl li wir ma û Sûrî li vir ma Felestînî xwe xwe wê derê wê ortê pev ketin. Li hev xistin şer kirin. Werhasilî îş hevdu ajot giran bû hergo xerab hergo ma girantir bû yanî. Sona wê Felestînî hevdu ajotin. Felestînî li wê ortê xwe xwe pev ketin. Herb giran bû. Werhasilî qonî em çûn ji ber feqîriya xwe ku me got çûn hetanî Beyrûdê û ev tiştê ana jî ke me hemû dîtin. Yanî li wir jî cî li ber we herimî. Ew jî Te xwest herimî, wê ya aynen. bêjî ev Herê. derbo mesele te giş got He. ku li wir jî cî li ber me herimî. Aynen wilo bû. Li vê derê gava ku em Beyrûdê bûn, em çûn Beyrûdê erasa vê derê, li vê de erasa vê derê ji a Edana û ji a Stenbolê jî bihatir bûbû. Değerê gund wilo çêbûbû. Piştî hûn çûn. Gava em diçûn. Eh. Eh. Û piştî ku Beyrûd xera bû, îja em vegeriyan gundê xwe. Em hatin gundê xwe, em rûniştin, îş nema, kar nema. Miletê me yekî ku tu bibêjî meslekek wî heye di me tune ye. Heme elimîne Beyrûdê, em karê wir elimîne. Îşê vir me nekiriye. Li vê de ber me digeriyan digot werin bibin mamûr, me digot maaşê mamûrkî bi çi qesî ye? Digot bi 200 wereqî ye. Aylixa wî bi 200 wereqî ye. Ya me digot wê derê me digot roja me 200 wereqî derdikeve. Erê. Û em bi qîma xwe ne em ozgur in. Ma çima ca me bê têkevin bin emrê himka û çima me bin tim mecbûriyetê kevin û ca mehê bi 200 wereqî me çawa bişixulin? Hûn pê qayîl nedibûn. Pê qayîl nedibûn. Yanî şexsê min bar min kirin ku wer bib têke komsêr ber min digeriya digot hema bê e ez ê te bikim polîs. Kir nekir min qabûl nekir. Benqa şand û min kir nekir ez neçûm. Got wer bib güvenlikê benqê ez neçûm. Welhasilî yanî em maca ku Beyrût xera bû em ma rûniştîn malê. Kar tune, meslek tune, wezîfe tune. Miletê me rabû ji mecbûrî cadê ca hemû geş bûn. Îca her hinka berê xwe da cîkî. Gund dîs vala bû. Gund dîs heme heme vala bû yanî. Gava ku gund guhêj nebûna ma wê îro mewcûda me 180 xane bûna. Îro mewcûda gundê me ne dunya 1500 xanî re bûna. Rast. Hemû giş bûn ji feqîrî derketine. Ê ku çûye Adana, ê ku çûye Stenbolê, ê ku çûye Iskenderûnê, ê ku çûye Qiziltepe, ê ku hîna Lubnanê mane belawela bûne. Ê ku çûne Almanya yanî her hinga bi cîkî diçûne. Miletê me îro hemû belawela bûye. Sadece Adana tenê 1600 malê me heye. Li Adana. Îcar tu ji wekî dibiqer. Yanî mehelek seranser kûdî ne. Sê çar mehel. Seranser hemû kûdî ne. Belê. 1600 xane li wê derê. Tên gund kekê Hecî tên gund yanî ewana hîn têkiliya wan bi gund re hene wan ya Adana. Erê. Dişûn û şahiya de. Tên yanî her ê ku her ji 20 ra tên, her ji mehekê tên, her ji du meha tên, ji salê tên yanî. Yanî çend cara hikûmî Cenazeyê xwe tanîn em jî dihatin ji bo Cenazeyê me goristan. 85 îna tînin vir. 85 ê wan tînin vê derê. Yanî merkeza kudî ya kudê yî. Aynen. Êk bela jî bûnê merkeza teva ji vir göç kirine bela bûne hinek çûne Anadolê hinek jî li herêmê bela bûne. Aynen wilo ye. Belê. Gundê xwe em terk nakin, welatê xwe em terk nakin. Belê. Yanî dibê Şam şekir, welat jê xweştir e. Aynen jê şêrîntir e. Gundê me erê Hegeldira gundê me tune bijî, em serê van tehtê bilind serê vî xiramê bilind hewa ku li vir em distînin, hewa ku li vir em distînin em nadin bi timama Ewropa. Rast e. Hewa gundê we bi rastî jî xweş. Vê qonyê em ez bînim ser xwe, min digot qey kes li gund yanî yanî kes dernekevî jî min digot ez ê derkevim. Êvayê miletê me tev diçû ez derneketim. Ji ber vê hewa me nî xweş û serê vî xiramî vê hewa xweş Xwedê destê min jê nabim herim. Belê. Em li vê de mane. Îcar bi Xwedê gundê me cihê me xweş e, hewa me xweş e. Li vê derê tu çi biçînî jî çê dibe. Tu çi biçînî yanî zirîet çê dibe. Belê. Sadece narincîye harîç. Erê. Yanî qismê porteqala û mandalî û grîfot vana lîmon falan evana harîç wekî di tu çi li vê de biçînî çê dibe. Belê. Û meyvekî xweş lezetik başqe tiştî degiştik li vir çê dibe. Fêkiyê wê me jî xwarî bi rastî bi lezet in. Yanî tu çi bêjî li vê derê çê dibi û tema wê jî wilo degişik û wilo xweş e. Feqet baxim tu nehebkî ji ber ku madiyet zeîf e, baxim ji vî gundê mer divê. Yanî ana hewceya we bi çi heye a gund a ku dê mesela riya we ne pir xweş bû em tê dihatin. Mesela nav gund riya wê dîs teng in nexweş in. Yanî Tu carî we serî li şaredariyê yanî li belediyê da ji bo ku xizmetê bikin ya jî hûn çûn cem nûnerê dewletê û hikûmetê we got va pirsgirêkê me ev in? Me gelek carî serî li însanê yetkîlî daye. Belê. Tiştna ji mer dikin îdare, şixulê îdarê ji mer dikin. Yanî tu bibêjî tam manesîlen, bibêjî wela em ê vî tiştê ha çêkin û bala bi saxlemî çê bibe û te dî îşê wan bimeşe ew tişt cem e çê nabe. Yanî teşbîhê di xeta ne bi ser çavê xwe defa dike. Ew ew îdare. Ema weko merovê te dî vayê ma te dî wilo me ji wer çêkir hew. Em dê cehda me xerabe ye divê ödenek tune ye. Em dê cehda me xerabe ye divê filan kes qebûl nake. Em dê cehda me xerabe ye divê we raya nadin me. Ya we raya me bidin kê me nedin kê. 36 partî hene. Herekê paya xwe dixwazin herekê hinka didin we. Hûn didin wan. Em kesî mehrûm nakin ma cab din îca. Yanî îlla ma şer dikim hemî bidin yekî. Yanî xizmet lazim e ne li hember raya bi. Gerek wilo be. Ê raya bidin nedê yekî hat îqtîdarê ya jî ew yetkî ket destî wî temsîliyet ket destî wî lazim e xizmetê ji her kesî re bike. Gerek ji her kesî re eşît xizmetê bike. Yanî îro rovayê cumhurbaşkanî meselen başkanê dewletkê ye. Belê. Ma yê bibêjî kî ma filan keso rayê nedayê min xizmetê jê re nakim. Na, ne Gerek ne rast, wilo be. ne rast e. Yanî ew jî wilo û heya dake bi bê bê muxtarê gund jî. Belê. Yanî her kes însanê ku bû yetkîlî gerek eşît olarak ji hemî însanan re xizmetê bike. Belê. Însanê ku rayê nedayê te jî kê vê qanê te xizmetê jê re bikî sibe ew jî wê bide te. Rast e. Îca bi Xwedê baxim ji gundê mer divê. Baxim gelkî, baxim û xweşik ji mer divê. Ne şixulê hema wilo formalîta îcabî ku hema ji ser xwe defhe bike tişna bik û bê herin. Baxim û xweşik ji mer divê. Riyê me tune ne, Xwedê bexçeyê me hemû wa hişk bûn, av tune ye. Yanî tu li nav gundê me nerî wek îsana doğru duzgin yanî tek cehdak vê derê xetik daketî parkê taşî sözde döşemiş bûne. Gund viyalî viyalî soqaqê me hemû hîna wek berê ne di nav toz û dûmanê û çopê de ne. Yanî me got ji me re bin konteyna bînin deynin vê derê çok konteynî deynin. Hinek anîne ew jî hinek şikestî ne, hinek îdare ne, hinek wilo yanî ew ê jî kê Yani neye terdî ne halbukî yanî. Kudê gundekî mezin e yanî bêtir xizmetê heq dike Kudê û nêzî navçeyê jî. Aynen. Nabêna û Mahser tê çend kîlometre? Ê me got 10 11 10 11 nêzî yanî mehela ku tê hesê. Mehela wê zaten. Zaten ji gundîtê derketî bûye mehelle yanî. Yanî gundekî merkezî jî. Merkezî îro di çevrê de gundê di çevrê tevî di gundê me mezin e. Yanî gundê me yê gund gidîj me wê de heye yê Derisînê. Ev her du gund di vê çevrê de mezin in. Yanî di vê herêma Omerya de gundê herî mezin Risînê yî Kûdê yî. Belê. Ê me yê Kûdê yî û Risînê yî. Belê. Baxwe me kuşiş gundê me tune yanî. Kekê Fehmî înşallah wê ev bername bi wesîla ev dengê xizmet nekirina xizmetê her nûnerê dewletê û hikûmetê belkî bib sebebêk dest bavên vir ez bawer im jî mutlaqa hinek li van bernama guhdar dikin. Înşallah em ê werin dîsa di heqê gundê debra gund ez dixwazim ji ber gê yanî mêvanê me yî bernamê pir ne dixwazim Mikrofonê dirêjî wan jî bikim bes ez berî dirêjî wan bikim hûn kûdê di gundê kûdê gergerî ji mala mere Murad in ji mala Murad in mala Murad kî ne yanî giraniya wan di gund çî kengî hatine vî gundî ez dixwazim hebkî hûn behsa malbat yanî qebîla xwe bikin mala Murad. Mala Murad gava hatine vî gundî, ne bi xwe tenê hatine vî gundî. Mala Murad û sê eşîrê di yanî sê malbatê di bi hev re hatine vir. Kî ne wan a? Ew jî diyar e. Malbata me mala Murad e û malbata mala Xalto jê re dibêjin. Belê. Û malbata mala Xelefo û malbata mala Evdile. Çar çêbûn. Ev çar malbatê hana bi hev re hatine vî gundî. Ji ku hatine diyar yanî ji ku? Evana ewil koka wan ji Iraqê çûne Adiyaman. Belê. Ji Adiyaman. Ji Kurdistana wir hatine. Ji Kurdistana Iraqê guhêş bûne çûne Adiyaman. Erê. Li Adiyamanê li Gerger yerleşmiş bûne. Erê. Li Gerger yerleşmiş bûne. Erê. Li paş wêna de li wê derê çi sorin derketî ew jî dîsa ji ber tunebûnê ye, ji ber feqîriyê ye, ji ber çi ye. Belê. Dîsa vegeriyane çûne Iraqê. Çûne Kurdistanê. Dîsa çûne Kurdistanê, çûne welatê xwe. Ji welatê xwe li wê derê ji ber geçimê bi gotedî geçima wan zor derbas dibû, îdara wan nebûye. Erê. Ewana ji xwe re bi dest bi xwedîkirina pez kirine. Teşdarî kirine. Teşdarî kirine û pez xwedî kirine. Li wê derê erda wan ne wilo misaîd bû ku tedî pezê xwe û terşê xwe derxin tedî biçêrînin. Erê. Li wê derê hêdî hêdî meşiyane ketine van çaya û hatine heya cihanê van çayê menî vê derê. Belê. Ketine van çayê vê derê di binya gund re vayê bi du kîlometre cihanê me asye hene cihê pez heyî û cihê teyî terş heyî ku lê xwedî bikin. Li wê derê mixare hebûn, şikeft hebûn, ketibûn şikefta û terşê xwe pezê xwe li wê de xwedî dikirin. Û li wê derê kaniya avê hebûn. Pezê xwe dibirin ser avê av didan û derdixistin cihê dikêrandin. Bi dû wêna de daketine jêr ji xwe re xanî çêkirine. Li cihê rast li newala ji xwe re xanî çêkirine, xirbe çêkirine. Di wan xirba de yaşamîş bûne. Ka çi qese sal li wir de jî mane, tam olarak de jî tarîxa net tune em bêjin ti qese îvayne. Erê. Di wan xirba de jî kê gelekî mane, li wê de pez xwedî kirine. Bi dû wêna de Ketine gund. Hatine kûdê. Hatine kûdê. Wê derê kûdê jî kê derê. Ew her çar malbat bi hev re hatine. Bi hev re ne. Ew her çar bavê. Eh, bi hev re ne. Malbata mala Mirad zêde çêbûyî. Gelişma wê pir bû yanî mala Mirad malbata me mezin bû. Belê. Di vir de bûn sê perçe ca ji hev zêde bûn zêde bûn zêde bûn nema karîm hevdu rast. Di hundir xwe de bûn sê mala Murad. Bûn sê perçe, perçak jê em ji wan dibên mala Hemdê Simo. Belê. Ew jî kê ji me ne, em jî yek in, em bavkê me yek e. Û perçak ji wan dibê mala Hiso. Erê. Mala Hiso jî kê, ew jî kê bavkê me yek in. Em ji hev ayrî bûne, anaka em bavkê me hem yek, hoka me yek e, ema em izbet olarak ji hev ayrî bûne. Belê. Û em mane di vir de. Vê derê gundkî di vir de bû. Ev gund ne bêxwedî bû. Gava ku em ev hatibûn ji Iraqê hatine wê derê hatine xirba, evana hinkî di di wir de bûn. Welhasilî zemanê berê ka çi di nav wan derbas bûyî, ka çilo hevdu çêkirine em nikarin dû wê nakevin, em naxwazin em gelkî dirêj bikin. Erê. Ewana derketine ji gund, ê me ketine gund. Êk tên tim ê tê di derdixin. Usûlî Ê me li wir ketine gund. Go ketine gund, ê di gund de mane yaşam yaşama xwe di vir de dewam kirine û bi Xwedê nizam ez çawa bêjim gelkî feqîrî Çend malê we di mala Murad çend malê we di kudê de hene? Anha. Ê mewcûd. Anha çend malê me hene nêzîka 35 malê me maye. Ê me yani em bêkes nemaye ha. Û ê çûne Adana û Qiziltepe û ciyê din û Mêrdîn ew çend in? Mala Mûrad yanî Mala Mûrad olarak me berî nav sê sala me hesiband 150 malê me li Edena tenê heye. Li Edena berî nav sê sala. Erê. Ana bûne 200 teqrîben. Û li Qiziltepe jî ke li dor dor sed malî heye. Sed malê me li Qiziltepe jî heye. Erê. Û li gundê wê jî dê Boxaziyê. Nas dikim. Şest malê me li wir jî heye. Ew jî kê li wê derê ne. Û welhasilî derî hin çûn ca Stenbolê, hin Îzmîrê ne, hin derî Beyrûdê man, hin berawera bûne yanî. Malbat mezin e bera bûye. Belê. Ha wilo ye. Jixwe yanî axakî karîzmatîk we qebûl nekiriye dibim. Her bavikek rîspîkî wê heyî ne Tabii, heye. Yanî te dî beriyê newerî, berî axak heyî. Hemil wî dinerin. Hemil wî dinerin ê we weya li gundê Omer ya bi teybetî tunîn yanî ji ber ge jî ji vê herêmê min kultura wê ez zanim. Ê we jî ji axê karîzmatîk wêdetir yanî her bavikek rîspiyê wan li wan guhdar kirine. Ê we jî hûn in kekê Şemûsê. Aynen. Farûqê. Ula ye. Wekî din êk me navê wan ji bîr kir hûn bêjin ji bo ji nexeydin. Apê min Nawaf var. Apê me Nawaf e. Sofi Sofi Süleymanê. Sofi Süleyman Adanayê. Adanayê. Yani em bê em bê sermiyan namînin inşallah. Namîn. Na na tu ma tu malbat elhamdulillah bê sermiyan tune. Ê we we seroktî bela kirî yani we we par kirî. Ene ji mesela ku em ji hev qetiyan e mecbûrî yani. Mecbûrî we par. Gava em li we hebûna we serok yek bûna. Rast rast. Ama dîsa gotina me yek e. Na ez tifaqa we baş e. Heqîqeten ez jî carna dibim şahid bi wasita kekê Şemûs, kekê Farûq hûn yanî tifaqek baş heqeten we çêkiriyê. Yanî ev çûn û hatin û pêrga we heqîqeten kêfa me re jêr tê Xwedê Teala tifaqa we hîn zêdetir bike. Kekê Fehmî ez ê dîsa bizîvirim ser te. Em heyî me behsa mala Mûrad dikir kekê Şemûs jî pêşkêşekî wan tu bixwaz tişkî bêjî ez ê bizîvirim ser mala Xalid. Berî gez bizîvirim ser apê me yê Hecî Mihemed Elî. Tu tişkî bêjî kerem ku di heqê Xwedê ji we razî bi Seyda. Xwedê ji we razî bi Seyda. Seyda berî her tiştî hûn xêrê hatin. Xwedê ji we razî bi xêra Xwedê Teala xêra we gişa qebûl bike inşallah Teala. Hûn karkî gelkî bi xêr dikin. Xwedê ji we razî be. Hûn gelkî însan bi tişna xeberdar dikin. Hûn ser çavan hatin. Xwedê ji we razî be inşallah Teala. Navê min Şêx Mûs Suadiyê me Demîr e. Pênc heb soyismê malbata me heye. Demîr, Özer, Çınar, Kaya û Qiliç. Qiliç jî hene. Qiliç jî hene. Ev qiliç e bim ê men heman havî hatin. Belê sêda. Em sala 1986yê de Em ji Kudê Guçî Qiziltepe bûne. Ew hûn 86 a de. 86 a de. Erê. Gelek heb mervê me jî beriya beriya gem herin Qiziltepe. Ew berî me çûbûn wê tariyê 86 a de em em jî bi xwe çûn Qiziltepe. Ana di Qiziltepe de me gelek gavin bi xêrê mîsala we hûn çawa gavê bi xêrê davêjin ji bona gelê xwe gelê me. Me jî ji bo nav mervê xwe de Me bi vî şiklî, bi vî rengî gelek însanê xwe top kirin, me wan ji tişna xeberdar kir. Me got kî bê serî nabe, bê xwedî nabe, bê semyan nabe. Me li gelek apê xwe, apê min Fêmî, apê min Newaf, semyankî me yê gil Adana jê dibêjin Hecî Hecî Silêman, marka wî jî Sofî ye, em jê dibêjin Sofî Silêman. Li Adana semyantiya wê derê giş wî dikir. Jêr giran bû. Me jî got em ê bi alîkar bin. Me jî li Qiziltepe merivê xwe giş da ser hevdu dor salkê sax em ser wan çûn hatin bi bi navê Izbetê me ji xwe re malik çêkir, me ji xwe re komîtak çêkir, semyan me çêkir û bi vî rengî bi alîkartiyê yanî çi însanê me nîge di nav me diketî bin me bi destê wî girt ê ke ji nav me di nav sala çûyî îxtiyar bûyî me çû wan ziyaret kir me destê wan maçî kir û em li hevdû xwedî derketin yanî me xwast em li vê bilgê gişî jî bela bikin. Gelek baş. Gelkî jî bi gavin bi xêrê bûn înşallah teala. Û heta na şu aniha semyanê me li Qiziltepe Hecî Farûq Özer Ê Beriyê û ê Qiziltepe û ê Kûdê. Me giş pêv girê daye. Ha îstişare komîsyona me heye ê gem wan dişêwirin. Wek apê min Newaf, Hecî Newaf, wek apê min Fêmî, wek. Ê menî Adana yanî em pevdû dişêwirin lakîn genel açısından semyanê me ana Hecî Farûq Özer e. Gelek baş ser xêrê be. Xwedê ji we razî be. Belê belê temaşevanên hêja em li gundê Kûdê ne bi Gergerya re em bi malbatê Gergerya ezbetê wan re hevpeyvînê dikin. Li civata me ji xwe hûn dinerin geş bi rastî civatek xweş î. Ez berî mîkrofonê dirêjî Pêşkêşê Xalitiya bikim li civata me Nûrî Îpek heyî kir. Nûrî Îpek Xoce Nesredînê Kûdê yî. Bi rastî berî bernamê min jî li çend ber bo meseleyê guhdar kir. Bela sebeb jê nabên Xoce Nesredîn, ew jî Xoce Nesredînê Kûdê yî. Ew Xoce Nesredîn navî wî milê kiriye. Yanî der bo meseleyê xweş in. Heqeten jî dişibihê Xoce Nesredîn. Ez ê 5 deqa Sê deqa mîkrofonê dirêjî bikim paş ez ê bizîvinim ser apê me Hecî Mihemed Elî Qaymaz. Kerem bike kekê Hecî Nûrî. Bi xêrê hatinê ser çavan. Xwedê ji we razî be, çavê we neêşe, rehmet li dê û bavê we be. Ê we jî be. Kerem ku ji me re behsa gund bike, derbo mesele na, tu bixwazî bêjî. Ê em dibê hewa me xweş e. Bi hewê tenê çênabe, bi hewa hewa vam li hewa ma. Erê. Ew teyrê ku hêlîna wan di wan tehtê bilindeyî cî wî nexweş e. Belê. Ê dinya li ber çavê yê reş e. Çima tişkî we bixwe tune. Ma serê vê tehtê wexta ku peşkik baran tê, ku hinek baran tê ê ku mala wan li jêr bi ê jor pev çinê dî ava tene li ser min e. Ê ji bo li Rebê Alemê av ji ser me za kir anha ava me jî tune. Wexta ku mirov li ser avê pev biçinê ku ez ê avê ji ser wan qut bikim bigo pev neçin. Ev ava pir xeber e. Îca kamê vê çi wele erê cê gundê me xweş e yan li tu gelira wî tune. Berî niha gund ji aniha xweştir bû. Çima dora gund hemû bexçe bûn, rez bûn. Ku av zav bû. Ew kaniya û zav bûn, hişk bûn wana jî. Anha dinya mala me re anha sergonê teyareke berradayî sergonê. Berê wê de hemû rez bû, bender rez re hemû gul bûn. Anha tişt li wê de nemaye. Ê xelkê çewra wan bi ro bi ro pêş dide re ame paş diçûye. Yanî îro dora ku dê ka bexçak, rezik, tişkî ku dilê mero bibî ji êmayê na. Yanî paytextê Omeriyayê ku dê û heqeten jî Çelmisî yan. Paştext û cihê bilind wek text e. Hema însanê ku li van dera manî jî kî belkî însankî bêbext e. Belê. Ka ja merê çap. Xwedê ji te razî be kekê Nûrî înşallah wext bimîne em ê dîsa mîkrofonê dirêj te bikin. Temaşevanên hêja me got em heyî hatin û kûdê Pêşkêşê rîspiyê Mala Xalid ji Gergerya Mala Xalid apê Hecî Mihemed Elî Qaymaz li civata me. Em ê mîkrofonê dirêjî wî bikin. Bera ew jî behsa Mala Xalid ji Gergerya Mala Xalid pêşkêşê wan e Hecî abê kerem bikin. Merheba ji we re. Merheba ser çawa. Hûn bi xêrê hatin. Xwedê ji we razî be. Xwedê Ser çava hatin. Ara saran. Xwedê ji we razî be. Tiştê ku hûn dixwazin em hazir in. Xwedê ji we razî. Mala Xalid te dî kekê Fehmî jî behs kir got Mala Mûrad yanî tarîxek kevn bû. Ewil ji Kurdistanê hatine çûne Gerger, ji Gerger dîsa çûne, dîsa hatine û li van dera bi cî bûne. Û hatin li vir cî bûne hatine koçeriyê. Îca Mala Xalid jî wan re bûn wê demê. Ew teze bûn, ew çar bavik bûn. Çar bavik bûn hevdu bera nedan hatin li vê derê li vî çayî mane koçer bûn. Piştî wê koçer bûn hatin ketin gund. Belê. Mîkrofonê hebikî nêzîk bike bi xêra xwe. Hatin ketin gund. Erê. Û ji xwe gund diman. Ji xwe koçerî dikirin gund diman heya ku ji xwe ev hinek hebûn derketin çûn Xirbekavirî. Belê. Çûn Xirbekêvir li wê de ku ma em ji gund derketin li vê û bê va hinek file di vir de ne. Wan alî me wan derxîne em ê di vir de bin û belav herin. Me jî çû alî wan kir ew file me derxist ew man gund û neyse. Tê bîra we ew tarîx. Ew tarîx. Na nayê bîra me hema. Ev bavpîrê we bû. Ev bav û bapîrê me wilo gotin. Belkî di wê dema ew fermana wan te dî rabû di golgê de belkî belkî leqayî wê demê. Belkî wê wê de bû. Yana mesela te dî ana jî file di herêmê de Di emniyetê de ne yanî kes têkilî wan nabû ji xwe lazim Ama zamanê ku ez cihamê min dî em xas bûn. Erê. Xweş bû çarok marok de tune bû em xweş bû em çû ber ber pez û ber dewara ez bi xwe. Çarox te xistin ligê xwe. Ez xweş bû. Piştî wê ku çarox ji min re hatibû ku çilo bûbû. Ya ji min re hatibûn ê hevalê min tune bûn. Ya ji min her pêşa dewarê me her pêşa pezê me wê çaroxê te hene. Belê tu giya san roja. Ya tu ez çav dikim ev çarox bû belel min. Neyse. Yani yani gundî kê ev vê hemû tune bû min dî. Tune bû ew ew çar hizmetê ku hebûn jî a hev dû dikirin. Gota çi de ştexaliya wan yek bû, gagara wan yek bû, îşê me dimeşiya. Mala Xalid Hecî Abê di kûdê dê çend malê wan hene? Çend malê me ew jî 24 mal heye. Ê çûnî çend hebin? Ê ji gund goç kirine, çûne Adana, Qiziltepe. Teqrîben, teqrîben yanî, teqrîben. Ew wek li Adana zêdî sedî heye. A. Li Boğaziyê hene 10-15 mal hene. Li Stenbolê hene. Li Qiziltepe 60-50 mal heye. Belê. Ev hene. Belê. Belê Hacı abi, Xwedê ji we razî. Me jî kê zemanê got bêjim şekir tune bû. Erê. Şekir tune bû, got tavê yekî me kul bû, got ka şekir me ku bîne, em geriyan yekî got ya muxtar bû ya şekir ma ew bo dermên. Erê. Ew tê bîra molo bû û feqîrî hebû, birçî bûn. Ew wê dibêje em em birçî bûn em çûn em çûn Mixetê. Em çûn Mixetê ez û birakê xwe û du sê jî li gund mabûn. Hûn meşê çûn. Hûn meşê çûn. Em çûn Mixetê li wê derê pîrka me hebû. Ji me re mewîj û biêv der tanî beriyê bi genim dan tanî vê de ji bavê min û ê guldir bû jî da wan. Yanî wê birçîbûn hebû, tazî bûn. Çek tune bûn, zemanê ku me. Qey vir cihê we we bikira genim tune bûn, mêrgê we, dehlê we. Têra nifxe jî nedikiriya. Me me têra wek bara mara na di wê navê de em birçî bûn. Em birçî belê. Salkê de na em birçî bûn, zad ma nehat. Û got tu dibêjî ya piştê ku em hatin, me li vê de çandinî dikir, me derek beyar nedişt. Ez kir nok û nîsk û ce û der me ji xwe çê dikir me îdara me pê dibû. Piştî wê got bêje zemanê ku bû em çû Bêrûdê. Bêrûdê ve bû em çûn wê derê ve kûdê em çûn Bêrûdê wê de me ji xwe şoxil mixil kir ev avanyê me nî kûdê ku me çê kirine hemû me Bêrûdê çê kirine. Gundê me jî sînorê me hindik bû wellahî. Me me firek me heme kerî. Belê. Çika Bêrûdê. Me şibê kêvir kerî, me xanisora kerî, me serê kerî, me cîhetê kerî. Me çavra xwe firekî bi xêra Bêrûdê. Belê. Piştî wê ku ya Bêrûdê xera bû va ya min çûne Edena û Stenbolê û Qiziltepe û deran û. Belê. Îdaret bi hema a gundê me Axirbe ku ceyrana me tune ye em feqîr in. Gava ku ceyrana me hebû na di rêya Xanisora de hebû na a Bîhetê de hebû na a Telê de hebû na me ne ji xwe bîr mîr bikora me ne ji xwe wek bexçe mexçe çê bikira. Birîncî ceyrana me tune ye nuqsaniya me ev e. Û milkê me pir e û gelirayê tune ye ji avê ye. Gava ceyran hebûna Wê ava wê bexçeyê me çêbûbûna em ne xema kesî bû. Em neçûn Ewropa, em neçûn Edena û deran. Welatê xwe hûn dernediketin. Em dernediketin. Cerana me tune dûr e, qeweta me nacê ev em dîreka dîrek be 7-8 milyar pere ye. Belê. Xwedê ji te razî be Hecî abê. Ka bide Hecî abê jî bera ew jî çend kelîma bêje em ê bizîvirin ser apê me yê Hecî Newaf Kerem kê. Hûn jî silav kir. Hûn xêr hatin, Xwedê ji we razî be. Xêra Xwedê li we be, Xwedê ji we razî be. Navê min Newaf Özer e, ez ji mala Murad im. Belê. Min du dewra muxtarî kiriye. Maşallah. Bavê min 110 sal emir kir. Xwedê rehma xwe lê bike. Berê niha Fehmî ew ji birazê min e. Belê. Ew jî niha behsa kalkê me û bavê me kiriye. Aniha ez û kevanî teyê me zarok me cihê bûne em teyê me. Ew çûne bajêr ya li gund in? Wellay çûne gund bûne bajêr çûne ev derê çûne derketine. Bana çû milkê me heye. Erê. Ora Hemd Elî dibêje milkê me heye. Û milkê me baş in. Mana got gelek jê rê narin ser. Erê. Û gelek jê av lazim e. Tişt bê av nema çêdibe. Belê. Wela got niha got milkê me got got berê hatina me me wî jî hebûn rezê me baş bûn. Belê. Ya mana got me me bera danin rezê me jî xerab bûn. Ne bexçê me jî ava wan sekin ye. Niha gelka jê va av derxistin mana got elektrîk buha ye, ceryan buha ye. Nema karin tişkar tiştî biçînin. Belê. Diqata wan nake elektrîkê ceryanê. Ew got hepkî îdare bûna wê ji xwe re biçandana me hemû qeweta me milkê me baş e. Belê. Nav gundê me, siqaqê me, ê gundê min dora me hemû gundê me gerek gerek merkeza gunda bûna. Erê. Gundê hemû parkê taştîkirinê ê me tenê mayî wilo. Yanî merke îro Omeriya Erê. Kudê Baxlî merkeza Omeriya ye. Omeriya ji bo çi meselê navê kirî Omeriya? Ev gundê ha û navê wan Omerî ne. Erê. Mana ku gundê ku Omeriya ye mesel tê navê kirî Omerlî. Belê. He. Çend gund in evê Omeriya ev herêm ev herêma Omeriya? 42 gund ê Omeriya hene. Belê. He. Mana wilo mesel tê navê kirî Omerî. Belê. Omerlî he. A. Wekî başka tiştî ku. We serî tu carî ji bo ev elektrîk û avê we li mesela şaredariyê ya jî nûnerê hikûmetê yanî temsîlvanê wê we lê daye we got ka. Ma sal tune ku ku heya heya bi Enqere jî ez çûm Enqere jî bi hîn kesî ne çûm. Ê weke keşe wis bikira belediye başkanî ji wa bû zaten aday bû namzed bû. Hîn di 70 70. Naveke kê fehmî. Aynen wilo ye, çawa ne wilo ye? Ana wê başkanê we ji we ba û hûn ê biçana. Di 77 heya 84 de min muxtarî kiriye. Maşallah. Û ca û ça ez muxtarî Ama Bêjî ji bo belediyeyê birincî min re miracaat kir. Dünya derê fotokopê kimlikê wan heme me anîn. Me anî vê derê fotokopê wan me derê wan ê Edena jî me anî me li vê derê ji bo belediyeyê Me daw kir û hatin nifûsa me nerîn, nifûsa me çere 2008 derket. Erê. De derket wilo. Piştî wê ku ku ew emir betal bû ku ne bi 5000 nema çêd be. Ne ne êm tiştê ez bim Emo Hecî. Te dît di hilbijartina 2014 de ez navê partiyê nabêjim ji bo ne bi reklam bes kekê Şêxmûs di partiyekê de Bû namzetê ê Mahsertê yanî bû adayê Mahsertê. Ana we wî we wî çi kiriba we wî seçmiş kiriba we başxane we ji we ba xizmet jî we ji we re baniya. Ema carek di rabû gerek hûn piştevaniya jî Nana ma gava gava ku rabû derbû ew ew emrê betal bûbû ji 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 pênc hezara pê vê ne. Na na a Mahsertê bû a Mahsertê ew ew namzetê Mahsertê bû. Mahsertê bendava xera kir. Sayê me xera kirin. Carek dî şaredarê we yanî belediye başxanê we lazim ji gund be. Yekî ji gund hilbijêrin û nêbişînin ji xwe. Ev xizmet we ji wer bînin. Kekê Fehmî hema şixulê deqakê tu bixwazî silavkê li Kûdiyê, Adana, ê Qiziltepe, ê herêmê yanî şixulê deqakê du deqa em karin firsetê xwe din kerem bikin. Bernama me qediyayê normal. Tayda programa xwe em dixwazin em tişkî xweşik bağlamiş bikin. Kerem ke. Weko cemaetê got û te jî guhdarî kir, gundê me, özellikle gundê me gerek di vê bölgeyê de bibûna örnek köyî. Belê. Yanî gava ku di vê bölgeyê de ada seçima tê, bi kovboyê halî û bi ereba û bi aparla û ban dikin dibê kûdîno derkevin ku ne kûdê be em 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 qezenc nakin. Her partîkê ji alîkî tê tişkî ji me dibêje. Dibê gerek hûn rayê bidin me, di vê bölgeyê de rayê kûdê ne, rayê kûdê gerek bidin me, her kes tê dawa raya li me dike. Çend ray di vir de hene keke? 650 heft 700 rayê me heye. Ê gava ku wedê seçimayê her kes tê baxirmîş dike dibê ka raya bidin me, çima weda xizmetê, çima weda xizmetê em nayên bîra wan. Rast. Gava ku dibû weda seçima her kes tê dawa raya dike zanin raya bixwazin. Raye wedê raye em ji wan lazim in. Erê. Tên ban dikin dibê kudîn wan rabin ser xwe. Belê. Îro roja we ye. Ku bo weda xizmetê em nayên bîra kesî. Hema bala zanibûn ku em ne bêaqil in. Ew însanên ku xizmetê ji me re nekin em jî kê wan nas dikin wê çaxê. Me vê derbê da wan derbeke em nadin wan. Tu zanî kekê Fehmî, tu peyva xwe ji bîr nek, ez dibêm bidin êk hîç wan neceribandî. Êk ceribandî te dî dibê heşê hizûra we dibê kera ker carkê li neqebkê bilukim û cara dida lê nema Neva em jî dengê xwe dibin wan. Îca vê carê bidin êk bo wan neceribandî. Em jî dengê xwe dibin wan. Di zemanekî di berî niha bi heft heşt sala Durumek wa çêbû dîsa her kes hat. Em navê wan naxwazin bêjin. Na, nav hewce nake. Ê ku xwe didin pêş. Partîk hat got raya bide min, min got hevalo got çi ye, min got tê xizmetê ji gundê min bikî. Got ya got em tim xizmetê ji we dikin, em tim ê hevdû ne, em tim yek in, ê me em tim xizmetkar in. Û bav û kalê me bi hev re derbas kirine. Min got bav û kalê me bi dera ha bihêr. Ana ka ez tu ne. Erê. Min got bav û kalê me bi hev re derbas kirine, bav û kalê me ji we kiriye, we tu ji bav û kalê me re nekiriye. Divê hûn berê bidin me. Deynê we li me tune ne. Divê hûn berê bidin me. Deynê we li me tune ne. Heger tu karî xizmet kir gundê min re bikî, ez ê raya te tu jinka diferstirî. Dî got min ew te dî zorlanmiş kir hebkî, got wela ez nikarim xizmetê bikim. Min got tu nikarî xizmetê bikî li mala xwe rûnê li qusûrê me ne, îsanê got xizmetê ji vî gundê re neke ez raya nacê me yê. Lazimiya xizmetê Ew çû, ew çû partiya dihat, eynî si min ji wî jî got ew jî çû. A diçû, a dihat welhasilî yekî xwe neda ber tiştî. Qisacesi camêrkî xwe da ber xizmetek normal. Rast. Ku ez ji wer bikim me da wîna. Belê. Ez îro jî ke dengê xwe dibim partiya hema. Zilamê ku xizmetê ji vî gundî re neke bera dawa raya ji vî gundî neke. Belê. Xizmeta me me negotî bara pêş me re çêrekê Ne Holanda lüks bîne. hewceyî ya we. Me negotî bara çêrekê Holanda ji me re bîne. Erê. Em dibêjin ki riya me xerabe ye. Riya me gerek çê bibe. Bala qe çavê me wilo bi tiştê basît girê nedin. Em ne cahil in. Erê em nabêjin feqet em dibînin. Rast. Riya me tê hema wilo wê şerbetkê birjînin û wê şozana zuxurna bavê ser şozana bavê ser bi me riya we çê kir ew ne rê ye. Rast. Deh ro pê naqede, 20 ro pê naqede timam dibi çuxur xera dibe. Rast. Heke wê çê bi tiştê xuşû bara çêkin sicaq asfaltê em navê wê zanin bêjin. Belê. Sicaq asfaltê bara ji me re dukmîş bikin. Çi ji me re şerbetkê dukmîş dikin şoza dukmîş dikin ma em bêaqilên wan in. Em dibînin. A duda Gundê me baxima wî tune ye. Nav soqaqê me parqê taşî nebûye. Em dixwazin xuşik çêkin. Tek cehdak çêkirine êdî hemî toz û dûman û hicac û çop e. Bala nav gundê me xuşik hemî bikin parqê taşî. A sisiya bax û bexçeyê me hemî hişk bûne ji bo bêavbûna. Ava me tune ye. Erê. Av gava ku çê bibe her newalkê her wadîkê li wê derê sondajik lêkeve û xetek eletrîkê ji me re bişînin balê, Heger sondajê nekonin ji kêbala me xetik eletrîkê bikişînin her newalkê wadî kêbala xetkê bikişînin em ê ji xwe sondaja bikorin ê avê derxînin. Her newalkê ku avik lê derkeve wê çaxê wê bax û baxçe û şînkayî û yeşîllik çê bibe wê bilbil bifîtînin. Fêkî wê çê bibe wê bilbil û şe'bir wê de utmîş bikin. Aynen aynen. Wê xweş bibe. Belê ev gundê Omeriya tu Rêya me tune ye, rêya na bexça tune ye. Rêya na bexça tune ye. Bexçeyê me hene li wê derê tu deh dolim, 15 dolim bexçe hene, hinar hene, gwîz hene, hejîr hene, tu bê çi tê heye. Hemî tiştê heye rê tune ye. Em bê kar rê dibê ma rêya kerê li vir re bib. Tê bi kerê herî. Arkadaş dewra kera çû, ker nema. Neman, ker neman. Mayî mitor, mayî qemyon, mayî pîqab. Rast. Ma bi ker bi kerê herim kî derê wê derê. Nema kera erdê xwe baş na dibê rê tune ye. Gerek hikûmet bi vê de wana zorlamîş bike van însanê û bijî ki te riya vî bexçî mecbûr vekî te riya yê vekî wê qemyon herin nav. Belê. Ez herim cot bikim, ez ê surmîş bikim, ez ê bexçe biçînim, ez ê dara biçînim, ez ê meydê xwe helînim. Ma wê bi kerê ez ê kerê herim kî derê wê derê. Aynen. Yani em dixwazin hikûmet ser van tiştê wilo bisekine. İnşallah. Em reca xwe ji însanê İnşallah. pêşkêş dikin, ji însanê serok dikin, ji însanê cemaeta mîna hazira dikin. Çawa xwe dibin. Başkanê me, belediye başkaniyê me, qeymeqamê me, waliyê me, cumhurbaşkaniyê me, başbeqanê me em dengê xwe dibin wan. Em dixwazin ku vî gundê me bikin Örnekköy. Di vê derê de, di merkeza Omerya de gundê me ê mezin e, gerek gundê me bibe Örnekköy li vir de. Belê. Em vê recê ji xwe dikin. Înşallah bi wasita vê bernameyê înşallah wê nûner û nûnerê hikûmet û dewletê dengê we her wan wê pirsiyan çêbibe ev xizmet wê ji wir were. Xwedê ji we razî be. Spasa xwe ji we jî dikin. Em jî spasiya xwe pêşkêşî we teva dikin. Xwedê ji we razî be. Bi rastî jî sohbetek xweş bû. Bes dema me qediya eger musada we be em ê bernamê biqedînin. Musada we yê ser çavan. Belê temaşevanên hêja em îro di bernama eşîrên me de li herêma Omeryan navçeya Mahsertê gundê wê em li Kûdê bûn herêma Omeryan Kûdê wekî ku mêvanê bernamê jî anîn ziman Merkeza Omerya teva ye, gundê herî mezin ew Risînê ye. Bi rastî berê jî bi munasebeta taziya, kêf û şahiya şûna em hatibûn vî gundî, têkiliyê me berê jî pê re hebûn. Ji dilê me hat em bernamakê bi wan re saz bikin, deriyê xwe ji me re vekirin. Wekî hûn jî dibînin, sûretê gund jî hûn dibînin, gundekî herî mezin e. Di herêmê de, di herêma Omerya de gund cê me sir tune ne. Bes şêla xizmetê de hebekî bi şûn dimayî. Em hêvîdar in ku ev deng herin nûnera vê xizmetê jî ji vî gundî re bîne. Ev gund ji hêla aborî de jî, ji hêla ji hêl nîdî de jî bi pêş ve here. Dema ji bo me hatibû veqetandin bi sedem ku bi dawî bû em ê jî bernama xwe biqedînin. Heta hevgihîştina bernamakî de tengî û taliyê nebînin. Emanetî xwe dabin. Eselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.